Ey ewêd hewe bawerî bi min înay û dîçona pêxemberêd min kirî, ez ji wî malê helal yê hewe bi dest xwe ve înay û ji wî yê me bo hewe ji erdî înaye der xêra biden. Û hîn qesta malê bêxêr neken da jê bidene feqîra. Ew malê eger ku êkî daba hewe, hewe wernedigirt. Wisa nebit hîn çava jê bineqînin. Vêca çawa hîn bo Xwedê e bi wî tiştî razî dibin yê hîn bi xwe pê razî nabin. Û hîn bizanin hindî ew Xwedaya yê riziq daye hewe, yê dewlemend e, wî çi minet bi xêrêt hewe nîne. Yê hêjayî medhan e ku her dem medhêt wî bêne kirin. Ev qelsiye û hilbijartina malê bêxêr bo dana xêra e ji şeytanî ye. Ew ê hewe bi hejariyê ditirsînit û berê hewe didete qelsiyê û fermanê bi kirina xirabiyê û bêemriya Xwedê li hewe diket û Xwedê sera dana hewe bo xêra sozê bi lêborînê û berfirehkirina rizqî didete hewe û Xwedê Xwedanê qenciya berfireh e û ew bi kar û inyeta yê zana ye. Xwedê rastiya di gotin û kiryara de didete wî yê wî bivêt ji beniyê dixwe û heçiyê Xwedê ev qenciye digel kir, ew wî xêreka gelek dayê û kes bîra xwe li vê çendê naînte ve û mifayî jê nabînit, ew têne bit yê di Xwedan eqlê di geşbûyî e bi ronahiya Xwedê û hîdayeta wî. Û her malekê hewe pêxemet razîbûna Xwedê xerc kir bit, kêm bit yan gelek bit, û her xêreka hewe li ser xwe nezir kir bit, Xwedê pê dizanit û ew bi inyeta hewe yê agehdar e û dê cizayê hewe sera dete hewe. Û heçiyê heqê Xwedê nedet, ew yê zordar e û zordara çi piştevan bo nînin wan ji ezaba Xwedê biparêzin.